بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي حمد و شکر ترا، يا ربي صلواتنا پر بکە لەسەر روحی پێخەمبەر، يا ربي سلام ما هر وقت و هر زمان بگینە روحی پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام. سلام خوش، سلام مسلمانانا، سلام اسلامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چیروک و دیروکا صبره، چیروک و دیروکا پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام. و هەر قاس کو صبر کر پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام، صبر لسر بەلان، لسر مصیبەتان، لسر تشتی کو قەلبی ئینسان ژێ حەز ناکێ. ئەما چ قاسا ژ ڤا تشتانان هاتنە سەری پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام، بحسبی کو شر و مصیبەت و بەلای دنێ هەر یەک ژ وانان بیە سەهم و تیرکەوانەک و ڕمەک و ئەو سەهمانا و ئەو ڕمانا یەک bi yek têne avêtin canekî û têne avêtine însanekî. Îcarê ew însana, ew cana pêxember عليه الصلاة والسلام rabû jê re sekinî pêxember عليه الصلاة والسلام û ew sehm û rim yek bi yek dikevine canê pêxember عليه الصلاة والسلام. Her ku yek dikeve canê pêxember, lê dinêrê pêxember عليه الصلاة والسلام xûn dirije ji canê pêxember عليه الصلاة والسلام، diêşê canê pêxember عليه الصلاة والسلام، لكن dibêje ya sebir، ez sebir bikim. Ew êşa hîn neçiye, sehmekî din tê pêxember عليه الصلاة والسلام، dikeve canê pêxember عليه الصلاة والسلام، diêşê xûn dirije. Pêxember عليه الصلاة والسلام dinêre dibêje ya sebir، الحمد لله. Sehmek di pê sehmekê, rimek li pê rimekê dikeve canê pêxember عليه الصلاة والسلام û royê هزار سهم و سهمک tê avêtin canê pêxember عليه الصلاة والسلام. Îşte va çîroka pêxember عليه الصلاة والسلام. Eger ku sebrê sebirkaran û sebirdaran canek be, elbette sebrê pêxember عليه الصلاة والسلام ji wî canî ra dibe serî. Musîbetan sebir nekirin hetanî ku pêxember عليه الصلاة والسلام ji zikî dî xwe derkeve were jiyanê. Ew hîn di zikî dî xwe da bû, musîbet li ser serê pêxember da hatine rijandin. Abdullah bavê pêxember xatir xwest ji Amîne. Soz da Amîne ku ez ê herim ticareta xwe û vegerim. Lakin venegeriya. Çû ticareta xwe, çû Bilad Şam. Di riya vegerê da nexweş bû. Nexweşiya xwe giran bû. Îcarê rabû li Yesribê da ma li cem xalanê xwe. Karwan vegeriyan, her peyak vegeriya cem jina xwe, jina xwe dî, her bavek vegeriya kur û qîzê xwe. Lakin Amîne digere, çavê xwe wa dare, wa dare. Kanî Abdullah? Abdullah işte nexweş e, li cem xalanê xwe ma. Abdülmuttalib bavê Abdullah rabû kurê xwe El-Haris şand binêrek mesele çi ye, ku nexweşî xwe çi ye. Wexta ku çû gihîşte Yesribê, dî ku birê xwe miriye, dî ku li wir defin kirine. El-Haris vegeriya, xeberê hane tewre çetin da bavê xwe, pê re got Abdullah mir, Abdullah defin kirin. Çi qas ku ew xebera nexweş bû li ser qelbê Abdülmuttalib, lakin li ser qelbê Amîne hîn daha nexweştir bû, pir çetin bû. Amîne hebîbê xwe terkand. Ne hebîbê xwe terkand, lakin îşte wenî qeder. Amîne bi tenê ma. Ew Muhemmedê hanî ku di zikê Amîne da, eger ku çi dibe li dervayî zikê Amînê, ew di hindir zikê dî xwe da bû sêwî. Xelas. Eceb kî di dinê de wê yekî sîwî biparêzînê ji bavî wî çêtirtir? Eceb wê kî peran lê xerç bike ji bavî wî bîtir? Eceb wê kî guhê bi xwendinê wî de ji bavî wî bîtir? Eceb wê kî bi destî wî sîwî bigire û jê re êdî dersê dinê bibêje, dersek bi ders, yawrim, îşte va mesela waniye jê vê dersê bigirî. İşte va mesela waniye gerek merî wanî bike, gerek merî wanî neke. Ders bi ders. Wê kî îdî ji sîwî re dersan bibêje wextê ku bav çû kete bin gorê, kete bin herî, kete bin axê. Wê kî bi destî wî sîwî bigire, bi xwe re bibe odan, bira li mezinan gudarî ke, bira dersan ji heyatê wan, ji xibretê wan bigire. Kî hazir e ku malê xwe bifiroşe, ku erdê xwe bifiroşe, ku cilê xwe bifiroşe, eger ku belak hate serî sîwî, eger nexweş ket û here peran li ser tuxtoran û dermanan bi qelbekî razî, bi qelbekî kêfxweş û sirf bibîne ku teqsîr kiriye, kî wanî dike ji xenca bav, anca qelbê bav tenê tehmûl dike vî îşî. Lakin Pêxember aleyhî selatu weselam hîn natî ser rûyê erdê, êşte ew bavê xwe çû. Êşte Pêxember aleyhî selatu weselam berî ku were dinê musîbet hatine ser serê Pêxember aleyhî selatu weselam. Ema çira va musîbetana têne ser însanan? Belkî Xwedê Teala pê însanan îmtîhan dike ka çitonî bi vî sîwî re didin distînin. Rebbilalemîn di Quranê de gotiye. Feemma el-yetîme fela teqher. Yanî însanî sîwî wey qehr meke, wey meqeherîne, qelbî wî meşkîne. Hele ka însan qelbê însanî sîwî dişkîne yan naşkîne? Rebbilalemîn di Quranê beyan dike çiqasa dixezibe Rebbilalemîn, çiqasa diqeherê li ser însan ne, heq û hiqûq û perê însanî sîwîyan dixwe. Xwedê Teala dibêje, Ew kesê hanî ku dixwin malê yetîman bi zulm dixwin, bê heq dixwin, ew bînê ku di vê dinê de malê sîwîyan dikevine zikê wan, rî qiyametê Xwedê Teala dike zikî wan ar û agir, bi wî arî sirf dişewitîne, arekî ku venamire, we seyaslewne seîra, wê ew yana bigêne cehenimê, wê ew yana bigêne. Seîr, Êcarê ber vî tiştî Xwedê Teala kir xêr û sewabê însanî hanî ku yetîmekî xwe di lixî lê dike dibe kafîril yetîm. Hetanî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje. Dibêje kî ku yetîmekî di bin kefaletê xwe ke. Yanî nefeqê wî, cilê wî, terbiyê wî. Ew sîwiya eger ku merî wî be yaxse ne merî wî be. Merî wî be bînî meselen ew ya kalkê vê sîwî be yan diya vî sîwî be yan pîrka xwe be yan birayê xwe be yan xwişkê xwe be ap e, xal e, met e yanî eqrebayê wî be yan ne ne merî wî be kafirul yetîmî lehu ew li xeyrîhî. Ena ve huve kehateyni fil cennetî. Yanî Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje rî qiyametê xêr û siwabî wî pir e mezin e. Hema dike bînê xêr û siwabê min bibine û pîçî xwe Pêxember aleyhî selatu weselam nêzike hev kirin. Pîçî ku merî pê teşehudê dike û pîçî ortê anîne ber hev di Pêxember aleyhî selatu weselam ku di cennetê de ez wî bînê vanan in yanî di xêr û siwabê de. Yanî xêrê xwe yê pir e mezin e însanî hanî ku sîwiyekî xwedî dike. Malê xwe pê din dêmekî Xwedê Teala me îmtîhan dike ku an yan em perê wî bixwine, malê wî bixwine, ey carê em ê di cehennemê kevine yan em ê bibine bi xêr nêzikî xêrê Pêxember aleyhî selatû weselam. İşte ji me re îmtîhan e yanî. Lê bi çi benzemîşe hev dibin Pêxember û kafiril yetîm? Ê Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê Teala dişîne ji milet ne aqilsiz. Dîn nizanin, pêxember rabera wan dike, dînî wan rabera wan dike, dinyayê wan, axretê wan rabera wan dike, çi ji xêrê wan re rabera wan dike. Ê kafiril yetîm jî werga ye, ew jî vî însanî sîwî yanî aqilsiz dînî wî raberê dike, dinyê, axretê wî raberê dike, wî ho dike, wî terbiya dike. İşte teqrîben yani tiştekî muşterek heye mabênê pêxember û mabênê kafiril yetîm. Ê ber vî tiştî xêrê kafiril yetîm mezin e. Wallahu alem. Wexta ku ew zarî hanê mubarek Muhammed ku emrê xwe bû şeş sal, diya wî Amîne got tu li vê derê apanê xwe giya nas dikî. Were ez te bibim Medînê, Yesribê bû berê navê xwe. Ez te bibime Yesribê li wê derê xalanê bavê xwe jî nas bike û li wê derê tirba bavê te qenetî ziyaret bikiye, tî nas bikiye. Û bir û li wê derê ma mehekê ma nêv xalanê xwe de. Û rabûn niyetê vegerê kirin. Lakin li ser rê musîbeteke îcarê pirrê giran û mezin daket li ser Pêxember eleyhî selatû weselam. Îcarê diya xwe mir. Amîne mir. Esla Pêxember aleyhî selatû weselam her gavekê derdî tinebûnê bavê dikişînê ye. Rabû li ser wa derdan derdek daket. Li ser wa kul û kederê Pêxember aleyhî selatû weselam kul û kederekî din ema mestir. Hat. Kî dikê ji îdî ji vî zarî re bikenê wextê ku dikenê? Kî dikê jê re bigirî wextê ku digirî? Kî dikê xwe pê meşgûl bikê? Eceb birçî ye, eceb têr e, eceb sar e, eceb germ e, li kur e, ne li kur e, çi dike, çi nake? Ji te va sualê han e ku dayikê însanan sirf pê meşgûl e û sirf çavê xwe li ser zarî xwe ye, ew çava çû, ew diya çû, îdê ma bêkes. Lakin kalkê xwe Ebdulmuttalib xwe gihande Muhammed sallallahu aleyh we sellem. Him hefîdê xwe, torinê xwe, him ketî şûnê kurê xwe, ew kurê xwe yê hanî pir jê hez dikir, Ebdullah. Pêxember aleyhî selatu we selam mezin bû, lakin zikrayetê xwe ji bîr nekirin. Carna dianî ziman digot wexta ku zarî bû ew diya xwe çûn çi çêbû çi çênebû. Îca wexta ku pêxember bû pêxember aleyhî selatu we selam carekê izin xwest ji Rebbê xwe ku ziyaret bike qebrê dî xwe, Xwedê Teala izin dayekê çû li ser qebrê sekinî hema giriya li ser qebrê sekinî û giriya. Û giriya û giriya, pir giriya, hetanî eshaban gotin em tirsiyan tiştek bibe Pêxember eleyhî selatû weselam. Bînî ku anî bîra xwe, diya xwe, zeîfiya dî xwe, henûniyeta dî xwe. Dê şîrin e. Ê ji te wanî pê re çîbû Pêxember eleyhî selatû weselam, ji te ji çûkiyê xwe de Pêxember êş dîn, êş dîn, ne dê dî, ne bav dî. Pêxember medrese ye, sebe însanekî ku sêwî bibe, jê re bibe teselî xelk pê re bibêje yanî tu tenê nebûyî sêwî, Pêxember eleyhî selatû weselam bû sêwî. Gerek însan yanî yanî tehmûl bike û însanê din re jî ê dor ew ê sêwî re jî Xwedê Teala wan jî îmtîhan dike ka çi dikin ka çi nakin. Ê ji te vana dersê sebrê ne. Ji heyata Pêxember eleyhî selatû weselam em xwe ho dikine sebrê. Wa taliya gotina me rehma Xwedê Teala li mirî haziran bê li mirî me bê jî. Wa Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu ji me re dua bikin.